Li Bajarê Amêdê pêşengeha Xurekan hat vekirin. Ji alê kampanyayek taybet a festîvalan ve li Bajarê Amêdê pêşengeha xwardin û Xurekan hat vekirin. Di pêşengeha Xurekan a Çaremîn de 167 kampanya stand vekir û xurekên ên mehellê ên bajaran hatin danasîn. Armanca pêşengehê Karsaz wisa amaje pêkirin ku ji bo pêşveçûna turîzma herêmê pêşengehên bi vê rengî wê bibe nasandina temên cuda û bibe wesîleya marke û gavên bazardîtinê. İlkê fuarê me êrî imsal bi çerin ma virazênê gastronomî fuarî me ew tazê hem nonê ma çîma estûse ma ayna ewta vecenê orta hem zê poncası ponc heb memleket ra nüzdî sew şeş hewt heb firma wê ra eyên çîyîn estu nonên çî coğrafi işaretîn çî aynı onu uta sergilemişken semedi ayz çî memleketi halkı uta vaberi veyni. Di pêşengehê de xurekên ji 55 bajaran ji Afyonê bigirin heta Hatay, Semsûr, Eloh, Mêrsîn, Bursa, Elazîz, Erzurum, Qeyserî, Bitlis, Enkere, Çorum, Denizli, Meletî, İzmir, Antalya wan û heta Urmiyeyê hatin nîşandan ji 7 hereman kampanya beşdar bûn. Li ber her dezgehê de welatî xureka tam dikir û pêdiviyên xwe distendin. Em wanê hatine tiştê wanê me înadine. Hûn jî zanin têşta wanê dunyayê de deng daye. Boî çendê tiştê taşta wanê me hemû tiştî înadine heliye. Fuara liye em heca tên yani Ahmet gele yoğun talep tên heliye müşterî gele tên. Xwediyê malê jî bajarê Hatayê bû. Ji bo wê jî ji alê kampanyayek ve dirêjbûna wî 31 mîtro pleqeya Hatayê penîr hatibû çêkirin. Waliyê bajêr jî vekirina pêşengehê bi jêkirina penîrê kir. Ji bo pleqa Hatayê me çêkir bo vî gurme lezzetlere penêrkî Gültekin penîrî çê dike bû em 6 sal vî êşî çê dikin em vî êşî xweş çê dikin 31 metreyê rokî de em çê dikin. Pêşengeh wê 5 rojên din vekirî bimîne û di pêşengehê de wê aşpêşê navdar û akademîsyenên xwarnan jî çalakiyên weka kargeh vekirin, pêşbirkirin û bi guftgokan amadekirin wê berdewam bike. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.